Aliyê Partiya Karkerên Kurdistan PKK ve berî çend rojan 12 leşkerên Tirk hat bikuştin. Parlamentoya Tirkiye di serî de li gelek deverên Tirkiye li ser Partiya Wekebû Demokrasî ya Gelan êriş hate kirin. Herî dawî jî duh li Enqerê gurbek xizmên leşkeran li pêşiya navenda HDP û Dem Partiyê çalakî çêkirin. Serê Vega bi sedan belki emkanı bejin bi hezaran polis derdoran partiye Kürtçe cada girtine ve şu an pırsın mego mesele ki gotin hinek verin ji bo protesto mego kine gotin malbatê askerane tabii em nizan hakikaten rast bejin ne rast bejin ya hükümet van insana aniye ki van aniye em nizanın. Polisan rêda çalakvana ku werin nêzîkî avahiya Dem Partiyê. Li ser vê jî rayedarên Dem Partiyê li hemberî polisan bertek nişandan. Biz yol yok, kapatmışsınız yolu. Kapatmışsınız. Hayır, siz yolu kapatmışsınız. Kîjan meseleyi de nerazî bûnawî hebe birêkî demokratîk kare eşkere protesto bike lê bere sernavê partiyê me kî derê berderê kî protesto ji bo protesto kî ji bo daxuyanî kî derê berderî ev bi hezara polîs wî dorpêç bikin wan binçev bikin. Yani ev ya du rûtiye başka tiştekî nikare vê gotin ji bo vî. Gruba ku li pêşiya avahiya Dem Partiyê civiyan torbeyên cenazeyan yên zer li gel xwe anîn û li pêşiya avahiya Dem Partiyê danîn û Dem Partî tehdît kirin. Di duruşmeyan da gotin me ji bo we torbeyê mirinê anî em ê wetêxin van torbeyan. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.